Kurdên feylî, Arslan Özdemir. Feylîbûn di bêdengiya çiyayan de axaftine, di navbera du sînoran de nasnameya xwe ji bîr nekirine. Kurdên feylî yek ji şaxên gelê kurd ên bêhempa ne û bi giranî ji ola şiyê. Jîngeha wan li derdora kembera sînorî ya di navbera Îran û Iraqê de û bi taybetî jî li derdora çiyayên Zagrosê ne. Li dîrokê de ji ber nasnameya xwe ya etnîkî û mezhebî rastî cudakarî û zextên cuda hatine. Kurdên feylî bi zaravayeke kurdî ya bi navê feylî diaxivin. Ev zarava ji zaravayên dinê ên kurdî hin cudayên xwe yên cuda hene. Herçend hejmara wan bi teqezî neyîsanên jî li seranserê cîhanê bi qasê 3 milyon nîv tê texmîn kirin. Di dema ku piraniya vê nüfusê li Iraq û Îranê de jîn, beşek ji wan li gelek civakên dîasporayê bi taybetî li Ewropayê hebûna xwe didomînin. Derbarê koka Kurdên feylî de teoriyên cuda hatine pêşkeşkirin. Yek ji dîtinên hevpar jî ev e ku navê feylî ji Împaratoriya Partan hatiye bi demê re jî ji pahla hatiye wergirtin. Ev nêrîn ji aliyê dîroknasê Kurd ê Îranê Mehrdad R ve hatiye parastin. Li gorî teoriyeke din dîroknasê Sûrî yakut el-Hemawî ku di sedsala sezdeyan de jiyaye diyar kir ku navê feylî tê wateye wek fîlên mezin ku bi awayê fîzîkî yê civaka ku li herêmên çiyayê dijîn ve girêdayî ye. Her çi qas koka wan bi tevayî nediyar be jî Kurdên feylî wek civakeke kevnarin ku bi sedsalan li quntara çiyayên Zagrosê hebûne. Kurdên feylî ku ji sedsala şazdemîn ve berê xwe dane mezheba şiye ne tenê ji civakên Kurd ên ku piraniya wan sunî ne, di hevsengiyên siyasî yên Îran û Iraqê de jî ketine nav helwestên cuda. Di serdema Osmaniyan de bi taybetî ji ber polîtikayên weke erka leşkerî ya ku di sedsalan 19yan de hat meşandin, pirsgirêkên welatîbûnê rastî wan hatin û ev pirsgirêk di serdema nû ya Iraqê de jî dewam kirin. Kurdên feylî yek ji wan civakên kêm ku di dîroka nûjen a Iraqê de bûne armanca çewsandinên sîstematîk. Di serdema rejîma Baasê ya bi pêşengiya Saddam Hüseyin de hem ji ber nasnameya xwe ya Kurd û hem jî ji ber baweriya şiye rastî cudakariyên dijwar hatin. Di salên 1907 û 1908 de rejîmê ji wan re hem welatîbûn bi hinceta ku ew bi eslê xwe Îranî ne, nêzîkî 300 heta 500 hezar kes bi darê zorî koçê Îranê kirin. Di vê pêvajoyê de bi hezaran kes hatin windakirin, hatin qetil kirin, mal û milkên wan hatin desteserkirin û avayiyên malbatên wan ji hev hatin hilweşandin. Bi taybet sirgûn û komkijiyên girsê yên di 4 Nîsana 1908 de dest pê kirin, di dîrokê de weke qirkirina Kurdên feylî tên binav kirin û her sal di vê dîrokê de çalakiyên bîranînê tên nedarxistin. Piştî rûxandina rejîma Saddam di sala 2003 de jî Kurdên feylî nekarîn bi tevayî mafên xwe bi dest bixin. Vê carê jî ji ber ku şiya bûn, li Iraqê bûn hedefa komên radîkal ên Sunnî. Li Îranê bawayeke fermî nayên naskirin, ev yek wan di navbera her du welatan de bê statû û nedîtî dike. Kurdên feylî xwedî mîraseke xurt a çandîne. Zaravayê feylî ku ew pê diaxivin endameke giring ê malbata zimanê Kurdî ye û di jiyana rojane de pir tê bikar anîn. Tevî ku civak bi giştî weke xwedîya avayiyeke nerm û li hevhatî tê binavkirin jî ne ji aliyê komên Kurd ên Sunî û ne jî ji aliyê civakên şiye yên Ereb ve bi tevayî nehatiye qebûl kirin. Vê yekê ew mehkûmî nasnameyeke ku di navbera xeta mezhebî û etnîkî de asêmaye. Îro Kurdên feylî li welatên cûr bi cûr bi taybetî li Iraqê ji bo ku mafên wan bên naskirin tê digoşin. Naskirina fermî ya jenosîdê li Iraqê, zelalkirina çarenivîsa windayan û daxwaza tazmînata maddî û manewî xalên rojava serekene. Li Îranê hêviya naskirina civakî û çandî li pêş e. Dîasporaya Kurdên feylî yên li Ewropayê jî di vê têkoşîna mafan de cih digre. Hewl didin dengê xwe li platformên navneteweyî bidin bihîstin û li saziyên wekî Parlamentoya Ewropayê daxwaza statûyê bikin. Kurdên feylî civakeke giring e ku nûnertiya cihêrengiya etnîkî û mezhebî ya gelê Kurd dike. Di dirêjayiya dîrokê de hem ji ber nasnameya xwe ya Kurdewarî û hem jî ji ber baweriya şiye rastî zextên ducarî hatine. Li tevî vê jî hebûna xwe ya çandî û berxwedana civakî parastine. Çîroka wan ne tenê ronîkirina yek civakê ye. Di heman demê de siyaseta nasnameya ya piralî û berova jî ya rojhilata navî ne.